Dema karker tê gotin yên ku di fabrîkayan de dixebtin têne bîra me ne û yên ku di yekê gulanê de derdikevin kolanan têne bîra me ne lê gelek beş hene, gelek karker di wan beşan de ne û em hayê ji wan tune ne. Mînak ev xaniyê ku em lê dijîn, ev mala ku em lê dijîn, ev avahiyên ku em diçin lê digerin, rûdinin, radibin, restorantê ku em diçin lê nan dixwin, ew çawa hatine çêkirin, kî çêkirine, çend karker tê de xebitîne. Di van avahiyan de tiştê herî bingehîn çi ye? Xîma wê ye. Ew xîm kî çêkiriye? Ew hesinê wî kî çêkirine? Ew xîma ku qalibçî jî re dibêjin, qalibê girê didin, hesinê denlê dixin hundirê wê îskeletê çê dikin. Ew çi qas kedê didin hûn dizanin? Em hay ji wan hene. Mesela em roja karkeran de em wan bibîstînin yan na? Ew çi qas kedê didin? Herê yên din, yên ku dîwarê çê dikin, yên ku boyaxê dikin, yên ku hundirê xanî çê dikin. Ev hemû karkerin ne? Di nav van karkeran de yên ku ji bo Kurdî kedê didin jî hene. Mesela hevalê me Dilşêr, hevalê me Bawer, Bawer yoyîler, Dilşêr bê war. Ew jî di van avahiyan de dixebitin û di heman demê de ji bo Kurdî kedê didin. Em çi qas wan bibîrtînin? Bi taybetî yên ku van avahiyên mezin çê dikin. Îro roja karkeran, roja karkerên dinyayê ye, roja kedê ye. Em îro wan karkeran bibîrtînin lê em wan jî bibîrbînin. Ji binî van, mesela em diçin kincekî ji xwe re distînin, tîşortekî, gömlekekî yan pantolonekî yan pêlavekî. Em li wê cihî belkî deh hev tîşortan tevlîhev dikin. Em dizanin kesek piştî me wê were wan bide ser hev wê dîsa wan rast bike, wê çi qas kedê bide. Ew jî karkerin ne? Li restoranta yên ku ji bo me xwarinê çê dikin, yên ku em wan nabînin li pişt perdeyê ne, îro roja karkeran e. Ev du mînakin, wekî wan gelek û gelek mînakên din hene. Mesela ajokarên ku erebeyan dajon, rojê 8 saat 10 saat diwestin û di trafîkê de jî dîsa em bi ser wan de hêrs dibin lê em qet nafikirin ka derûniya wan çawa ye, ew kas muxatabê bi hezaran însanan dibin. Ew jî karkerin ne? Îro roja karkeran a cîhanê ye. Di serî de hevalên me navê wan anîn û ev hemû karker, hemû karkerên hemû dinyayê. Bila ev roj bo wan pîroz be, ez hêrî dikim ew ê bikaribin heqê xwe bistînin ji ber ku gelek bi heqên piçûk jî dixebitin. Roja wan pîroz be.